Dem baş û xweş temaşevanên hêja hûn xêratin rêzê dersên me yên kurmancî. Mijara me ya îroyîn raweyên lêkeran e. Em ê di raweyên lêkeran de li deman binêrin. Îro em ê dema boriya têdeyî û dema boriya dûdar bi we re parve bikin. Raweyên lêkeran. Rawe nîşandayîna teşeya lêkeran e. Qertaf û hêmanên ku wateya dem û xwestekê didin lêkeran, qertefên raweyê ne. Raweyên demê. Raweyên demê di hevokê de deman nîşan didin. Ango dema ku karek tê pêk bê, pêk tê yan jî pêk hatiye nîşan didin. Hemû demên borî û hinek raweyên daxwaz û xwestekî li ser bingeha rayeka dema borî ava dibin. Dema boriya têdeyî. Dema ku bûyerek di demekê diyar û nêz de pêk hatibe, ev dem dema boriya têdeyî ye. Dema ku qertefên raderîn ji lêkerên resen bên avêtin, teşeya dema boriya têdeyî ya li gorî kesê sêyemîn û yekjimar derdikeve holê. Forma pêkanîna dema boriya têdeyî wiha ye. Rayeka dema borî zêdek, qertefa cinavkên kesan e. Di lêkerên negerguhêz de ji ber ku bireser nîne, lêker li gorî kirdeyê tê kişandin. Di hevokên van lêkeran de kirde navdêr û cinavkên xwerûn e. Mînakên ji bo lêkerên negerguhêz ev in. Ji bo lêkerên xwerû, ez hatim, tu hatî, ew hat, em hatin, hûn hatin, ew hatin. Ji bo lêkerên pêkhatî, ez raketim, tu raketî, ew raket, em raketin, hûn raketin, ew raketin. Mînakên ji bo lêkerên gerguhêz. Di lêkerên gerguhêz de kirde navdêr û cinavkên tewandîne. Lêker li gorî bireserê têne kişandin. Mînakên ji bo lêkerên xwerû. Min tu dîtî, te ez dîtim, wê ew dît, me hûn dîtin, we em dîtin, wan ew dîtin. Mînakên ji bo lêkerên pêkhatî. Min tasek dew vexwar, te tasek dew vexwar, wê tasek dew vexwar, me tasek dew vexwar, we tasek dew vexwar, wan tasek dew vexwar. Di demên borî de neyînî. Di hemû demên borî de ji bo ku lêker bên neyînî kirin, qertefa neyîniyê di forma neyê de têvkaranîn. Qertefa neyê beriya lêkerê tê û bi lêkerê ve tê nivîsîn. Mînak. Zîlanê pênûsa xwe neda. Siyabendî xecê nedît. Ew îsal neçûn gundê xwe. Bedirxan ji ber dijminê xwe nereviya. Em bi dizan nehesiyan. Nesekînî zimano, rehet nebû cano. Nîşe, di dema borî de lêkera hevoka me dema pêkhatî ango pêşqertaf be, qertefa me ya neyîniyê ne dikeve navbera qertaf û rayek lêkerê. Mînak, bêrîvanê bi şevê raneket. Wî pakêta demokrasiyê venekir. Te agirê Newrozê vênexist. Dema boriya dûdar. Dema boriya dûdar ji bo bûyereke berî niha di demekê nediyar de pêk hatibe têvkaranîn. Ev dem bi alîkariya rayeka dema boriya têdeyî û qertefa eyê pêk tê. Qertefa eyê di lêkerên yekjimar de yên ku bi dengdêrê diqedin de teşeya iyê digire. Her wiha di lêkerên pircimar ên ku bi dengdarê diqedin de teşeya neyê û yên ku bi dengdêrê diqedin de jî teşeya ineyê digire. Amrazên ku teşeya dema boriya dûdar pêk tînin ev in. Rayeka dema boriya têdeyî zêdek qertefa yê ne ine. Mînak. Egît çûye çiyê. Te cinawerê gola wanê dîtiye. Wan şer kiriye û li hev hatine. Hişyarî. Di vê demê de di kişandina kesê duyemîn ê yekjimar de aloziyek derdikeve pêşberî me. Li gorî rêzkê rayeka boriya têdeyî ya lêkerê piştre qertefa kesandinê î piştre jî qertefa boriya dûdar tê. Dengê alîkar ye dikeve navbera du dengdêran û î ya beriya yê jî nerm dibe i. Li gorî vê rêzkê di vê durûvê lêkera kişandî wisa be. Mînak, dîtin. Zozanê tu dîtiyî ye. Avêtin xwediyê kar tu jê avêtiyî ye. Xwarin, maguran tu xwariyî ye. Lê belê di zimên de formeke wisa nîne.
Li şûna wê lêker bi dirûvê kiriye, ketiye, avêtiye, dîtiye derdkeve pêşberî mirov. Bi vê yekê re ji kesê duyem ê yek jimar û kesê seyem ê yek jimar dibin yek. Mînak, tu hatiye, ew hatiye. Tu ketiye, ew ketiye. Zozanê tu dîtiye, zozanê ew dîtiye. Hevalan tu nedîtiye, hevalan ew dîtiye. Neyniya dema boriya dudar. Mînakên ji bo lêkerên xwerû. Ez nehatime, tu nehatiye, ew nehatiye, em nehatine, hûn nehatine, ew nehatine. Mînakên ji bo lêkerên pêkhatî. Min ew venegerandiye, te ew venegerandiye, wî tu venegerandiye, me ew venegerandiye, we em venegerandine, wan ez venegerandime. Belê temaşevanên hêja, em gaştin dawiya bernameya xwe ya îroyîn. Heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Zimanê azad, jina azad. Jina azad, zimanê azad e dem baş.